Li hewşa avahiya dadê ya bajarê Qamişlo agir bi muwelidê eletrîkê yê kahrebê ket. Tîmên agirkujê jî yekser berê xwe dan cihê bûyerê û agir vemirandin bê ku berbelav bibe. Li gorî agahiyan tenê zirarên madî li muwelida eletrîkê çêbûye.